سەرۆک ترامپ لە مەها دۆ مایکل فلین ji kar derxist piştî rapor derketin êgo dibêjin rawişkarê ewlehiya neteweyî derew li gel cêgerê serok Mike Pence kirbû. Sally Yates got senatorên wê hişyarî da Encûmena Yasayiya Seraya Spî li ser peywendiya Flynn li gel Belyozê Rûsya. The vice president and others were entitled to know. جێگیرێ سەرۆک و کەسên din mafê hindê hebû bizanin ew zaniyariyên di dengê Amerîka neyên rast bûn. Her wisa Rûsya zanîbû ku Flynn çi kiribû û wan zanîbû ku Flynn şaştî digel cêgirê serok kiribû. Xem çi ye? Wê hindê jî rawşeka li ber hevdanan çêkir. Rawşek ku rawişkarê ewlehiya neteweyî dikare gefê ji aliya Rûsya ve bên lêkirin. Kar bi destên bilind yên Seraya Spî li berê got hişyariya Yates agadariyek bû êgo li dest pê xemek nebû. Çend dem ji mêran berê rûniştina dadgehê raportên mîdyayê xuya kirin serokê berê Barack Obama hişyarî dabû Trump. Êgo Flynn ne cihê baweriyê ye. Ev jî Seraya Spî di kombûnakê de piştrast kir. Serok Obama dabû zanîn ku bi temamî ew ne hezkiriyekî General Flynn e. Dema ku rastî endêşeyên Serok Obama derbarê General Flynn hebû bin, çima wî destûra xwegihandina agahiyên nepenîv baş nedixist ya ku wan mehekê pêşwex cardin erê kiribû. Çend komîteyên din yên Kongresê pirsik mezin li ser vê heye. Erê tu haydarî her belgeyekê wê pêşniyazê biket ku li kampêna sala 2016 kesek li kampêna Trump pîlan digel hikûmeta Rûsya yan dezgehên agahiyan heybet. Bersiva min bu vê pirsê de xaza gotina zaniyariyên nehênî dikin. Ve ez nikarim bersiv bidim. Lê li gor kar bi destekî bilindiyê zanyariyan, armanca Rûsya ser hilbijartina Amerîka goman têniye. Eger zengelek hebe ji bo hişdarî û kiryarên dijî gefa li ser sîstema siyasiya demokratîka me ya bingehîn ew ev bûne ye. Clapper got serketina Rûsya sala borî dê Moskow bihêz bike ku berdewam maytêkirinê di hilbijartinên Amerîka û yên seran serê cîhanê bike.